Bi rastî îro kêfxweşiyeke gelekî mezin em weke xwe ya dikin. Em ê mireşihê xwe jî dubare pîrozî dikin. Serketin înşela Êzidiya ye û em ê destê her kesekî hatî ser sindoqê û dengê xwe daye xwe. Dengê xwe daye Êzidiya xwe em ê em serketinê ji wî re dixwazin û destê wî destê wî sax bê. Û em dibîjin înşela serketin hera Êzidiya ye. Û kêfxweşiya me here mêsira yanî 9 sal em li Şingalê de ket didin û xwîna şehîdên me li erdê nema û ev ilmê şehîdên me jî bû. Em bîjin înşela serketin hera Êzidiya bê. Û em ê hêviya me ji min re şihê me jî heye. Ji ber ke Êzidiya gelek hed û te'b daye. Weke daxwazê de Êzidiya min re şihê me jî hêvî û daxwaza me bi cî bînê û serketin bê. Wela înşallah serketin haya û vê varê em kêfxweş in ev serketina ka min reşihê me serketî û em saxî û silametiyê ji Xwedê dixwazin pîşketin hebê ev 9 sala em rezîliyê dikêşin em edabê dikêşin li ser îro îro em gelekê dikêfxweş in miradê qedefê li me nebû miradê Erdoganê li me nebû elhemdullah ji Xwedê serketin haya û ji niho pî ve jî serketin haya bi wî fikrê azad fikrekî paqij em bi pîş ketin û em serketin înşallah destxweşiyê li wî dikim sewtê xwe dayîne Qasim Keşko Qasim Keşko serket û em rê hîvî û dîleka me jî haya ciyekî xweş misada Êzîdî tayê bike vê zîdê diger û teal axa şehîda xwîna şehîda heke dayîn dilî bête rehmê ev xwîna şehîda el bîra wan hebê ti cara em xwîna şehîdê xwe ji bîra nekin weke hevalê Çeko weke hevalê Dijwar weke Zerdeşt weke Pîr Hemîd weke Azad em ji Xwedê û me hîviya xwîna van şehîda Ti cara tune neçe û ji niha pê ve jî kêfxweşî hebe û vê fikrê serokatî em gihiştine vê rojê. Ev perwerdê me dîtîn em gihiştine vê rojê. Serketin heye înşallah û serbilindî jî heye wek hevî, wek aştî, wek serketin înşallah. Teb'en rast e ev fikrê serokatî em gihanine îro. Înşallah em li pî wê rojê ne ew roj jî xweş bê em fikrê wî jî bi ser bikevin em rojeke xweşiyeke wî jî bibînin. Û binê çilo me dengê xwe dan û bi ser ket, em ê înşallah dengê xwe jî din weke dayikê Êzîdî em ê wî jî bi ser bêyêxin bi izna Rebbil Alemîn. Binê çilo niha dilê me xweş e, bi serketina wî jî dilê me wisa xweş bê. Em bi wê fikrê azad em li pê wê fikrê jî kin weke îro ke serketin çêbû, serketin ji wî jî re çêbibê. Bi wê fikrê perwerdekirî ke daye me, mafê jinê dayê tê, jin jî ke li piştevaniya wî ke û serketinê jî re xwazê. Û serketin înşela serketina me ya bijî serokatî.